Temaşevanên birêz bêhtir li ser vê mijarê em ê rawestin. Me mêvandariya Doktor Ridwan Elîko pismamê Umran Elîko kiriye. Doktor dema te baş be spas ji bo beşdarbûna te. Eger tu bi hûrgulî ji me re behs bikî pismamê te çawa hate revandin, ji kengî ve revandiye, niha çarenivîsa wî çi ye? Silav û rêz. Silav û rêz. Belê, berî salekê qîzayê Rawan hat îxtîtafkirin ji mala hevala xwe, ew diya wê apoçî bû û di riya wan re îxtîtaf kirin û tecnîd kirin. Xuta bavê wê û mala me kamil bi dû wê ketin, li deriyê wan yekê xist, kişa digot ne li cem me ye û hawê me jê tune ye. Lê belê xuta Rawan reviya. Staj nava reviya piştî salekê reviya ji holê şeş heft roja yê nema zanin hatine bavê wê kirtin xistine zindanê Rîosê çaro baş e wet got me nebirî û me tecrîd nekiriye madem te nebirîye tu çima hatî bavê wê tu dibê reviya ye. Yanî islûbekî dikin islûbekî mafyawî ye yanî bê îhtîram û bê fedîkirin nemaye cem wan heya fedîkirin nemaye. Yani heya to te got ne li cem min e. Îro keçik refiya yê nema we qebûl dike, nema felsefa we qebûl dike, nema fikra we qebûl dike. Kîjan alî We digot ne li nerazî cem min ye. e doktor? Li her deriyê wan xistin, her deriyê wan digot ne li cem me ye. Ti derî neman û lê nexistin, hemiya digot ne li cem me ye. Belê. Baş e pismamê te. Qamişlo. Belê. Berdewam bike. Kerem ke. Baş e doktor, pismamê te çawa hate revandin? Bi çi tometekê hate revandin? Bi tohma eno te qîza xwe birî û te veşartî dibê tu wê mede. Yanî keçik emrê 14 sal neketî 15 dibê ray ji tifingê û ji eltara xerî re bi here û te ew dêrê hebîne. Rastî jî jiyê şermezarê tînê keçika zaroka biçûk jiyê medreseyê xuta bavê wê şû cem wan digot keçika min jiyê xwe medreseyê wilo birayê li darxe layê xwe li darxelî medresê nîzamî medresê nîzamî pasî îmtîhanê xwe dixetimand û dinecihên û nefsa wî jê qîza birayê Sahih Muslim di medresa nîzamî dixwand û ême jî tifing ser pişta wê dikirin û berê wê didan rex ew dêrê. Îro wî hatî balê girtî keçikê reviya ji nav wan. Keçik ji wî kî der em nizanin. Lê belê tehdîdek wek îsabê ji balê wê min girtî lazim ji wan qîza te were ev te bernade her qîza te neyê. Islûbekî yanî mafyewî ye. Baş e. Doktor pismamê te beriya ku were revandin rastî gef û tehdîdan dihat? Kengî berî were revandin? Yanî berî bê tecnîdkirin tiştek tune bû. Hat tec. Ez behsa pismamê te dikim, ez behsa bavê rewan dikim, Umran Elîko. Erê. Tu tehdîd, tu telefon, tu gef lê dihatin xwarin. Na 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 tiştek tune bû, piştî rewan reviya wî girtinin û bernadin dibe heya rewan neyê. Belê. Kîjan alî pismamê te revand? Çekdarên ciwanên şoreşger in, asayîşa PYD'ê ye, sêxoriya PYD'ê kîjan alî ne? Birayê te re Xwedê tu nema navê wan nas dikin. Giş dibê yanî giş wek dibê eskerê wan in û giş yek in. Yanî tabê heman in. Tu bêjî kîjan bi te re tu Xwedê bike şaşî te re bibêjim. Asayîşê hatî birî kî asayîşê kî çawa ye jî nizanim. Niha hûn tiştekî li ser nizanin, hûn nizanin ka li ku derê ye, çi agahî û zanyarî li ser hene? Na na na. Na na ebeden. Hûn wekû malbat we berê xwe neda asayîşê, kesên li wê derê berpirsyar we pirsa pismamê xwe nekir. Çi ji we re gotin? Belê ekîd kiriye, ekîd kirî ku di bin tehqîqê de ye, di bin sêwciyê de ye. Yanî em ê wek divê çend pirsa bikin berdin. Ê bi aqilê me dewletê din yên ku pirsa dikin 48 saetê berdidin, ev roja çaran e hatî berdan. Yanî ev ne ji we re tehqîqata ye. Hata dîsa wî nehatî cem wî. Ne wî keçik veşartî, ne keçik hatî cem wî. Ev bi mana eno tehdîdeke eşkere yî jê re eno ez te bernadim heya qîza te neye. Me qism ya ala esas bire şo tehqîqata. Bes tehqîqat rokin 48 saet in. Ne çar pênc ron in. Wê kes nizan mesîrî kengî wî berde. Baş e. Doktor, pirsek me li ser çarenivîsa rewanê heye. Nêzîkî salekê dibe hatiye revandin ji aliyê çekdarên PYD ve. Gelo rewan rewan ji nav wan hat yanî karî bi xwe rizgar bike? 80 meha deha salê şûnê hat girtin û firsetekê dê kanê berê nikarîbû goxta ew firse wek dibê karîbû reviya yanî jê re ew zirûf hat wek dibê xulqandin hat debrandin û wê xwe xelas kir. Xelas nema vê fikrê razî ye. Xelas kiriye û ana çûye em jî nizanin kî dere. Ilm heye ino gihaştî eqlîm Kurdistan. Ka rast ya na em nizanin. Yanî niha çekdarên PYD wekû şert û mercekê li hember serbestberdana Umran Elîko dibêjin divê rewan xwe carek din radest bike. Belê. Destpêkê digot ne cemeyî qasirê em nabin tecnîdê însanê biçûk. Piştî xuya bû rawan ji nav wan reviya, îja bavê wê girtin, dibê ilim hûnê wê bînin. Madem we digot ne cem min e. Madem we fedî dikir ku no we ev însan tecnîd kiriye, xuya bû li cem we yê, tu çima bavê wê dikir ji bo wê vegerîne? Ji kengî ve xwe rizgar kiriye Doktor Ridwan? Rewanê ji kengî ve xwe xwe rizgar kiriye ji ji nava refên wan de? Dora heftiyekî ye. Belê. Û pismamê te ji kengî ve hatiye girtin? Ev çi roja çara ye. Roja çara ye. Yanî niha hûn tu agahiyekê, tu zanyariyekê, tiştekî li ser pismamê xwe nizanin? Na ana tiştekî li ser wî nizanin, ne no dibê em ê tehqîq bikin û wî berdin. Hê ka tehqîqa wan kengî em jî nizanin. Peywendî bi we re kirine ku şertek li ser we danîne divê rewan careke din xwe vegerîne. Vegere yan jî xwe radest bike. Tiştekî wiha heye? Belê ev şert Şert kiriye eno negêne li alamê û mezin nekin, em ê tehqîqê bikin û wî berdin. Lê belê gelek birinin û birin tehqîqê û venegeriyan tirsin. Ji ber wî re em derdikevin, em qal dikin. Belê. Rawan li ku derê bû? Yanî di nava kîjan bêguman beriya salekê ji aliyê asayîşa jinê ve hatibû revandin. Erê. Birbûn sê şar jiya, ne cihekî mueyen bû, birbûn sê şar jiya gerandibûn. Baş e. Ev ev dose wegihanda Mezlûm Kobanê wekû fermandarê Qesedê wekû bi Virginia Gamba re nûnera Netewên Yekgirtî ji bo mafê zarokan rêkeftinek îmze kiribû ji sala 2019an ku êdî zarokan di nava Qesedê de leşker nake û her kesek zarok hebe jêr 18 salî be divê were vegerandin. We ev dose, ev melef we gihande Mezlûm Kobanê? Birayê delal, ma di fikra te de tu li dewletek demokratî tu her wek dibe kaxetekê binivîsîn û bê teslîm Mezlûm Abdê bikin, ew ê ji herin teslîmê Mezlûm Abdê bikin. Ê biqetîn û bavê te neka li balê wek nîzamê Hizbê Behsê ev hizbek şofînî ye, hizbek wek dibe emrilwaqe hatî nav me. Hawê giça jê heye û ka min tehqîq kir. Me ne li deriyê kê xistî, me li deriyê Seda xistiye. Belê. Bes vara ye. Baş e. Axaftina te ya dawiyê banga te çi ye di rêya kanala me re tu dikarî bikî? Kerem ke. Tiştê ez zanim wan weqexa cîrê û zaroka nebin cihê şer ji ber ku cihê zaroka li mektebê wan e li medresê wan e. Heke zane bibin em ê welatê xwe bi zanebûn derbas bikin ne zarokê ti fîşekê li ser piyê wê ku berê wê bi direqayê û nefsa xwe jî qiyada pkk zarokê xwe dibin medresa nîzam de edalimînin xwandinê ho xwandinê dikin. Ez bi hêvî mim yanî vî islûbî qemî bisekine li ser miletê kurd ji ji terefê pkk. Belê. Gelek spas ji bo Doktor Ridwan Elîko pismamê Umran Elîko.